Îro roja salvegera raperînê li Duhokê ye. Li parêzgeha Duhokê dema ku di nav bajarê Duhokê de êdî raperînê dest pê kir, li hemû parêzgeha Duhokê û li Behdînan belav bû. Êdî ev navçe jî ji hikûmeta Be'es hate rizgarkirin. Li ser vê yekê hevkarê me Nasir Elî programek heye. Ev program bi beşdariya du kesan ev kes bi xwe beşdar bûne di dema raperînê de. Nasir Ez tême cem te ka bizanibin di roja raperîna Duhokê de hûn ê di programa xwe de behsa çi bikin û çi bêjin hin kerem bikin. Belê spêde ew jî baş bîtin. Cafer parêzgeha Duhokê yan jî bijîn senterê bajarê Duhokê ku rojeke wekî îro de ji beriya sîh sala Ji layê jimarek ji hem pêşmerge li ser astê navxwe hem jî ji derve hate rizgarkirin. Dîsa di bernameyê îro de ser du tewera, tewerê ku ser astê navxweyî li wî demî de çawa hazirî hatine kirin, dîsa jî pirsyar ew e boçî senterê Duhokê yan jî berî bajarên dî nehate rizgarkirin ku gelek car ev pirse tête kirin. Dîsa ew ên wî demî de pişikdar bûyn. Noke hestê wa çi ye peşêman nînin yan jî ew armanca ku bo serhildanê cêbecê bûye. Me mêvandariya herêk ji berêzan Ebdurehman Bêtkarî weke pêşmargehekê peşdar li ser astê navxwe ku wî demî di navxweya senterê bajarê Duhokê de bûn. Her dîsan jî berêz Nûrî Sergelî yek ji wan pêşmergeya ku li derve ew hazirî kiribûn ku heta ku nav hatîne di nava senterê bajarê Duhokê dal dest pê kê. Bi xêr bihê ser çava. Memnûn sipas. Kak Ebdurehman weke ser astê navxwe em bêjîn boçî ev pirse her tête kirin. Duhok yanî texîr bû heta Zaxo jî dibêjin berî Duhokê wî demî de rizgar bû. Dîsan jî ser astê navxweyî çi hazirî hatine kirin heta ku serhildan li Duhokê de çêbû yû dîsa jî boçî texîr bû. Spas bo vê pirsiyarê. Pêşekî ez pîrozbayê li serhildanê dikim roja serhildanê. Serhildan destkeftekê gelekî mezin bû bo miletê Kurd, bo hemî Kurda. Li ser pirsiyara cenabê te boçî terîxî bû, boçî kete dû heta Zaxo re, Zaxo jî berî hate standin. Ez dibêjim eger ew ew bû çiku diviya bêxine di roja çardeyî sê de Ji ber bîreweriya bûna Barzaniyê mezin. Eger eve bû, ne ku meselen hazirî nehat bûne kirin yan ya dirist nebû an hindek mişkile hebûn, çi tişt nebûn. Belê. Hemî tişt hazirî hat bûne kirin, bes diviya bêxinet wê rojê de. Ew roj çunke rojeka pîroz bû, Bica diviya bêxinet wê rojê de, duhukê bêxinet wê rojê de. Belê. Ya çardeyî sê de. Belê. Li ser astê navxwe çi hazirî hat bûne kirin wî demî de? Bi xêr bê kak Nûrî. Belê. Hazirî hemî hatibûne kirin. Hazirî hatibûne kirin ji derve û ji nav de û xelk hemiyê intizar bû. Yani çavê xelkê hemiyê li wê rojê bû. Zanî ku mesela kîj rojê dê serhildan duhokê çêbîtin. Dê çêbîtin û wekî tu bêjî ka çawa mesela hazirî hatine kirin, hazirî daxilî gelek hatine kirin ev ê tanzîmê daxilî. Wî wextî de ez xwe jî yek ji wan bûm, mesûlê rêkxirawekê bûm, rêkxirawa xebat ya Partî Demokratî Kurdistan û gelek hevalê dijî teban ev tenzîm û ma tenzîm zehf hebûn. Piştîngê jî Mam Xalid Banî hate Duhokê mala Brahîm Elî wan bû ew xwe cihê wî. Tewcîhat gelek wî jî derdiketin yanî hemî tewcîhat dan ku her yekê ka dê çi kin, dê çawa bî, dê çawa dest pê kin, dê kîj saet sifir, yanî kîj wextî de Yanî hemî tişt hazirî tan nekirin. Belê. Heke te berê xwe dabûye mesela roja berî serhildanê êvarê çûba sûkê dabînî ku tiştekê gelekê mezin yê rî didet. Yanî xelk hemî hazir bû. Heta seyarêt emnê yê îstixbaratê nav sûkê de yanî seyare bi seyarê ve bû. Tatin û çûn. Bes neşan bêne xwarê. Yanî xelkî taswîr taswîrê Diktatorê mezin Saddam Husên dîwara vet kirin dirandin pêş de vet wan. Wan dîtin jî bes neşan bihêne xwarê. Yanî ev e berî roja çardê bû? Berî roja roja sêzdeh êvarê bû. Yanî piştî nîvê êvarê roja sêzdeh yanî ev tiştên hemî hatine kirin. Wan dizanî hikmetê dizanî û dîtin û ya teswîra dirînin xelkê tên û ku tên û çin û sohbet û filan bê wan ev hazirî hemî hatibûne kirin. Belê. Yanî hikmetê dizanî ev tişte dê çêbîtin. Rolê navxweya Duhokê û xelkê Duhokê çunke gelek care tête tête gotin ku. Xelk jî li wî demî de li hemî Kurdistanê lê li Duhokê jî de di navxweyî de yanî gelek cih hatine rizgarkirin belî pêşmerge bi gehî jî rolê xelkî wî demî de çawa bûye? Rolê xelkî ekserî yanî bê me te na bi me te hemî sed sedê bes bara pitir xelk yanî hemî rolekî gelekî yê baş yê kurdewarî yê dilsozane rabûbin bê ferq û cida bînî. Yanî ev e kê ev e kî nîne ev e kî nîne hemû her kesek li mala xwe yê hazir bû û rabûbûn. Yanî hemiya ne bêj ek bêj dine mesela min ho kire hene û min ho gote he û ez hatim min ho kire hene û filanî ho kire hene ev xwe ev tişte êkî çênedibû. Heta bi layanekî siyasî jî çênedibû êkî bi tenê bû. Belê hemî layanê siyasî pişikdar bibûn di hokê jî de. Mesela ji bilî partî jî. Kêm bûn. Pişikdar hebûn bes yanî nek wî mistewayê ku ev dî wekî nav ihtimale. Bes yedî hemî partî bû. Yani pitir ya serekî partî bû. Bes xelk hemî yani yek bêjtinê mesela min ho kere hev ho kere hev filan bê ez hatim ho kere henê ev xwe ez xwe li gel vê rê yenînim çi cara. Ev sohbeteka çunke xelkê hemiyê kir. Pîre mêrî kir, pîre jinê kir, xelk hate paldan mesela laya gelek ava. Belê. Ew cihê ku nav Duhokê de yanî bû hikûmeta Behsê quwet bûn yan jî di giring bûn şer tê de hatiye kirin kî ve bûn? Ev xwe şer gelek emnê hate kirin û li ser meqerê Refîqa vê bin ziraê de û li cihê Mesûlê Ferawan yanî Emîn Sirê wan hebe nike cihê Zankoyê. Belê. Were gelek pitir hate kirin. Edê dî gelek şer nehate kirin. Wekî lîwa lîwa eskerî bû şer tê de nehate kirin hebet. Belê. Zor spas em dê vegerîne ve kak Nûrî bi xêr bihê ser çava. We ser astê bijîn navxweyî wî demî da lê ser astê derve jî yanî hem hazirî hat bûne kirin bo serheldana Duhokê da. Wî demî da weke hîn pêşmerge ku li derve hatî li kî ve plana Duhokê hat bû danan dîsan jî çend lawe ve hazirî kiribîn hîn kîş layî ve tatin bû senterê bajarê Duhokê. Spas bo vê pirsiyarê. Em 88ê Enfalê em çûbîne Îranê. Em çûbîne Îranê û ez zivirî bîm ev Kurdistanê bi mefreze. Mefreze ez hatim ev Kurdistanê heta notê. Notê em çûyne ev Îranê. Bihar bike em çend rojeka mayîn. Gotî wala serheldana ji Kurdistanê Raniyê dest pê kir. Raniyê dest pê kir em hatîn. Em hatîn befir bî. Em ne şereke Hacî Emran bên em hatîne Qasim Hereş. Rêka Hacî Emran jî wekî cenabê serokî îtisal pê kir rexê Diyana ve ew jî bi me vekir. Em xanê re serkeftîn hatîne Hacî Emran û em hatîn em bi lez gihiştînê. Bar bike em hatîn pêşmergê me yê çêkirî bî yê lêk vekirî bî yê heta ku tu filan edê filan edê cihên me hemîn yê destnîşankirî bîn. Em hatîne Hevlêrê. Hevlêrê me şere kir Urdîgoyê Sedîq bêt gotê Urdîgoyê Sedîq xebat. Kurdî goyê xebat me wêrê şere kir em hatine dîfî cisrî gudo cisrî jî derbas bîn. Cisir me girt û topdorana me quvî qama Iraqê ve. Şehîdek jî me da Xwedê lê razî bît yê hêtûtî bî eke ez ê xelet nebim yê hêtûtî bî. Ê mizûrî bî. Şehîdek jî me da û em zivirîne ve. Em zivirîne ve dîsa em cisrê Mendar re derbas bîn. Cisrê Mendar re gotê em hatîn em hatîn gihiştine Etrîşê. Etrîşê pîçeka şerê hebî belê ne me gelek me gelek şer wêrê nekir. Û ev yanî yo çêkirî bî elhemdullah wekî xelkê me hemî dizanî sipas bo Xwedê. Hawelatkê me hind westa bî cemawerê Kurdistanê hind westa bî bin te'dayê bin zulm û zordoriyê ve bawer bike îhtiram îhtiram bo hemî kesekî belê ew ê sîh sala 40 sala xizmeta Iraqê kirî hikûmeta Iraqê kirî ewî pitir her kesekî dest heland. Pitir her kesekî dest heland. Çunke zulm heta hedekî mirov çê tehemilê biketin. Em jî hatîn milê wan a comêra harîkariya me kir û tensîqa me gel ya xweş bî ew me şarezatir bîn ka kîrê nuqta şerî ye û kîrê em giheştine Dihûkê şer ser em nêbî. Teqe hebî. Teqek ser em nê hebî. Belê heta em giheştinê me şer nekir rastî. Me şer nekir şer xilas bî. Belê. Şiûrê hewe çi bû meselen çend sal bû ku hîn neşiyan bi azadî bêne Duhokê de yanî wextê tu hatî an jî hîn hatî çavê hewe kîra Duhokê keft çi bîr hatin we hene ku dîsa şiûrê te di wê rojê de çi bû demê ku tu hatiye Duhokê de û bi azadî hatî yanî cilkê di pêşmerga ve û bi sîleh ve û ku berê hingî gelek cara we bi dêrbînê seht kire Duhokê wextê hîn Bijîn qaçax tatin. Xwedê min bi xwe serê Şêxî Sivî minê sekiye Duhokê. Bi cih wekî cenabê te emir kirî ka çi hest bo me çêbî, ka çi şiûr, ka çi hest wî hestî mesta nebî, wî hestî mesta nebî, viyan wî viyanê jî mesta nebî. Wextê ez û eve êk e, eve êk e, hinde sal e, hinde sal e. Xendekekê nabeyna me û em ê dijî êk û du xizmetekê dikeyn. Em bi şêwekî, ew bi şêwekî û evrûke em giheştîne êk, em her du bîne bîne êk leş û bîne birayê têk û pêk ve berê tivenga me kete rexekî, dijminekî. Hest wî hestî mezin bîn. Heke ez bi me te rûndik çûvin me tatin belke tu biwenekî. Evê eve henda sal e ez û ew belkê dijî êk me gelek xizmeta kerekî ji me bû rexe bû laneyekî dikir û ev kes berê xwe demê ew jî hema wekî min e û ew jî hate rêza xizmetê û rêka xizmeteka pîroz û ew jî wekî min ê xizmeta miletê xwe diket û ew jî wekî min manê şehîd dan manê gelek wan jî teedavê ket û em supasiya her kesekî dikein Kurdistanê ew ê wê rojê Ew ê wê rojê horîkariya Kurdistanê kirî. Belê, wextê we gulêt bû meselen Silêmaniyê, dîsa Hewlêrê rizgar bûn hîn ku xelkê Duhokê ne nav pêşmergehê de li derve. Ew pirsyar hewe ne tate kirin ne digot boçî Duhok texîr bû? Belê, belê bername çebî. Me bername çebî Duhokê wekî roja Seydayî Emir pê kirî ku bo xotiro çardey heyvê me pê xweş e em wê rojê Duhokê dest pê bikeyn rizgar keyn Duhokê rizgar keyn ku tu hema her bîte navekê dijî û Duhokê jî dîmahîkê bî Seyda dîmahîkê bî destpêkê Ranyê destpêkê dûv re hatin dûv re hatin ev bernamejkirî bî nabîn mesele her kesek rexekî ve her kesek belkey dê bîte Dihête şêwandin. Eva geleka ber lew hat nacih bî, geleka pirêk û pêk bî, gelek nîzamek û can bû Yanî nîzamek hebî, bijîn berî hîn bên rastparde bû hewe tatin. Belê, belê, belê. Qiyadê, yanî. Xwel rajan cenabê serokî tewcîhat dabîne me nuqte nuqte, dê hûke ne hedê çine filan edê çine filan edê çine hûsa em hatin rast em di hûkê jî ne rast hayn. Em rast cenabê Seyîd Salihî gel me bî, Necmedîn Yûsifî gel me bî, pêşmergê dikevin gelek camêra û gel hevalêt me yê Dihûkê jî, birayêt me yê Dihûkê jî. Em hema rast çûne Fehîdiyê. Em çûne Fehîdiyê, Fehîdiyê şer bî. Me şerek bes şer me Fehîdiyê kir. Me Fehîdiyê şer kir û yê dî em ê lêkvekirî bîn. Ev e dê ji te bo Amêdiyê, ev e dê ji te bo Sêmêlê, ev e dê mîn te Dihûkê, ev e dê ji te Zaxo. Yanî nîzama me li wê rê yan tenzîma me geleka dirist bî. Belê zor spas em dê vegerîne ve Kak Ebdurehman ew cihê ku nav Duhokê wan viyay ku tiştê dixwe jê parêzin yan jî nav damay çi bîr hatin hebûn li wî demî de kes hebûyê di ereb mesela we destgîr kirî we dîtî yan jî revî nav Duhokê de? Teban gelek hebûn yê di revîn yê hatine kuştin yê hatine destserkirin hebûn. Gelek erde hebûn. Li Emnê hebûn, li nîk tawariya Berûşkê gelek du sê cenaz zekî ton wêrê mabûn wekî cenaz. Li def evdiyê em ez xwe em çûbûne evî meqerê evdiyê evê Refîqa wê bin heft tebeqiyê de. Belê. Ez çûbûme wêrê. Belê. Wê dîkê teban wan kuştî jî hebûn. Belê. Hebûn wê dîkê û hindek jî revîn û hindek jî mane êkî mabû wêrê ve. Bica me nezanî. Yê sax bû. Yê sax bû me nedît. Bes ev malê miqabil şiqab e ewan dît. Yani wan jinka û tilîliyet wan û destqotan û yani ku dibêjin tecîeka wesa dikir yani kesekî haşxwe nedibû. Yani hind ku bên tecî bo xelkî çêbû bû wan tecî bo xelkî dikir. Yani jinkekê wê dîke de kilegazî got bira bi Xwedê êkê tu wê rê ve neşine tê ve. Ewana li bilindahî didît. Ew ew dê di barkûnê de bûn, di şiqê de bûn. Belê. Xwezî nûkevê gulê biba, yanî îşala sax bîtin, gulê jî bibîtin ew xwîşka me. Her got me got tê ve ne got berê yekê tê ve. Em çû dimaheke mecbûr bûn hindî me arpîçî lê dan, hem eda dergeha ra, pencera ra, yanî me mihawele kirin em zerbekî lê bideyn bizanîn ka dê derkevît, dikete hewar, dê dengek lê hêt, çi dengê nehatin. Em dimaheke em Çûne Serbonî, Serbonê wê beytûteka mezin lê bû, nûke ji etmalê hişt hema hindovî ew diyê diketa ew ew diyê va etfayê. Borkuneka biçîk bû, bonê ew diyê boçînko bû. Ez û du hevalekê dî em çûne dûrê ve. Em çûne dûrê ve arpêçek hat me. Xwe lêva diyê da ya beytûdê da. Bes çînko bû, baş bû tesî gelê me nekir. Biştînge em mecbûr bûn em çûne jûr ve. Em çûne jûr ve ji hindê em lê geriyan me kes nedîtê ve. Berê xwe dayîne qestelek ya li ber dîwarî. Qestelek qestele ji derê wê vekiriye. Cemaetê ji wisa berê xwe de êke binê qestelê de. Belê. We bi saxî destgîr kir. Me bi saxî destgîr kir û li wextê me destgîr kirî li wê dîkê teban wesa bû ev her menteqeyekê cihek hebû. Me virê kire Mola Adil Begê. Belê. Belê. Ew gurankariyê ser Duhokê de hatî çi ne Kak Ebdurehman? Yanî nûke gelek hatiye guhartin. Taban, taban gelek hatiye guhartin. Vê gavê elhamdulillah azadiye, serbestiye, her kê bi keyfa xwe baxivît, bihêt, biçît. Wî wextî de doçe seyterekê, doçe seyterekê, refîqekê li wê dike an înzibatekê li wê dike. Di ber xwe te heke dîtibû cilketeyê keşxe ye, piçekê tu yê bi serûberî da îhanete kir. Belê. Hindek cara pêşmergeyê tu wekî hewa dibêjin mesela em pişêman în me ev xizmete kirî. Tu bi xwe pişêman î yan jî ew armanca serhildanê te berhemê wê dîtiye? Elhamdulillah berhemê wê azadî ye. Ev azadiya em tê de berhemê wê rojê ye. Ki berê hingê azadî nebû. Min gote te tu çiba te refîqekî dîtibû erdekî etmala da heko da sat awaza lê de dilê te ka dê çi bêt ka dê çi te ke dê çi bêjte te. Belê. Ev azadî ev e yanî berhem berhemekî gelekî yê baş yê ji hemî meztir azadî ye. Belê. Ev asayîşa nû ke em tê de. Elhamdulillah. Zor spas. Kak Nûrî gelek car hew pirse tête kirin meselen ev ê beşek ji wan kesên ku şoreş kirî dibêjin hindek cara wextê aciz bin bêjin em pişêmanî me ev şoreşe kirî hîn bi xwe jî tu pişêmanî meselen te serheldan kirî te berhemê wê bi xwe dîtiye? Xwedê ez daxwazê li hemî xelkî dikem kesek wê wê peyvê li devê xwe nederêxît ewa bêyît ez peşîman im min xizmeta miletê xwe kirî. Ev êk. Ber çi? Ber çi? Em bû peşîmanîn. Em elhamdulillah hezar şikir teqrîben dewletekîn vê gavê. Em ê tehediya ihtiram bo hemî xelkî belê em ê tehediya dewr û berê xwe dikin wekî îdare, wekî jiyan. Wekî jiyan, wekî îdara me ya paqij, wekî ilm, wekî ilm, ilmê vê gavê li Kurdistanê peyda bî, van zankowa û vê ilmî ev e bo me belaş nehatiye. Rast e xizmetekê hatiye kirin xelkê westay. Tu berê xwe dê Duhok wextê em hatîne Duhokê, em hatîne diyê Heyl eskerî û hatîne vêrê sê berûşkê û hatîne hemî Duhokê, girê Basê. Wekî imar, çê imar nebî, çê imar nebî dihûk. Şar nebîn. Xwedê çi tiştek nebî. Gelek hatiye guhartin nûke? Ez çi dibêjim te sed sedeyê hatiye guhartin. Ev e ewl. Şar'êt wê, şar'êt wê. Berê xwe de vê govê sûk nemaye, nemaye sûk. Tu vî rexê sêmêlê, sêcê heta çehê tu tê hemî bajêr e, hemî markêt in, hemî misteşive ne. Elhamdulillah hezar car şikir çi kêmasî me nîne. Kiçên me yê bi trombêl in, bûkên me yê bi trombêl in, kurên me yê bi trombêl in. Ev e hemî berhemê xwîna wê çendeyê yê westanê xwe eniya xelkî ye. Edalet li vê dabeşkirinê de hebûye meselen Duhokê de weke pêşmerge, bo nimûne weke êkî pişikdarê serhildanê Ew edaleta dabeşkirina meselen desthilatê, posta yan jî edalet hebûye? Ne. Yan jî hindek hebûyne mexdûr? Ez vê tenê şêm bêjim. Ez vê tenê şêm bêjim. Destkeftiyê herê mezin, destkeftiyê herê mezin ew bî Kurdistan hemî bi êk parçe. Destkeftiyê herê mezin ew bî ev e wê heye, ev e wê heye, ev e nemo elhamdulillah. Vê govê Duhokê bîye bajêrê pêxembera. Bê bajarê pêxembera ne zerar lê te te kirin hemî bîne mirovê têk hem bîne kes û korê têk ev e. Bes bes min daxwazekê hey min daxwazekê hey hîvî dikem kes vê gotin gotinê aciz nebîn. Min hîvî heye bi zivir nef edaleta ser wextê salêt destpêka 76ê me dest bi xebatê kirî heta 88ê Ewî demî me nezanî ev e kî ye ev e kî ye ev e kî ye ev e nîne. Pêşmerge û xilas. Vê gavê heyf heyf. Hindekê mûkosiyê teyn. Hindekê ne gelek. Xwedê pêşmergê me yê kevin, yê kevin. Ez şêm navê tom vê govê bêjim bi seda gelek xedê lê hatiye kirin. Em çi tiştî jî li xelkî naxwazîn. Porey em xelkî naxwazîn. Wellahî we billahî me tiştek xelkî nevê. Me bes rehim, edalet yanî sim'etê sim'eta wî parêzin. Zor spas. Dîmayî gotina heva çi bû Kak Ebdurehman? Yanî di vê rojê de hem bû hem bo desthilatê hem bo xelkî hem jî yanî hindek kese heye ku ew serhildan ji bîr kirî yan jî cîlê nîye. Wellahî daxwaza me her eve ye yanî xelk ji bîr neket. Ji bîr kirin nabîtin bête ji bîr kirin. Çunka me got azadî ji hemî tiştî xweştir e û mastir e. Bes di vêrê de yanî Em daxwaz li hikûmetê dikeyin, sekreda dikeyin, qiyadê dikeyin. Yanî bi çavekê edalet bere xwe bidine xelkê. Bi çavekê rehim, bi çavekê bê ferq û cida bînê. Rast bêjit mesela vê govê gelekê tey, etmala gelek zehmeta birî. Gelekê westiyan, şehîdê didan, hemî tiştê dikirin, bes edmale ew tiştê pêwîst bûna dikirin. Hindek jî belkî hema çi çi nekiriye gelekî bo tê kirin. Em nabînin bila bo nekin, bila bo hemîya bikin. Bes ew zehmet jî birê bila heqê wî berze nekin. Zor spas berêz Ebdurehman Bêtkarî weke pêşmergeyekî peşdar ser astê navxwe wî demî de serhildanê dîsan berêz Nûrî Sergelî yek ji wan pêşmergên peşdar ku li derve hatibûne bo senterê bajarê Duhokê. Belê em Cehfer vedigerîne stûdyoya navendî. Gelek spas Nasir Elî û spas bo te û bo mêvanên te jî.